یەکرێزیۆ کوردی ئەو خوان نەها کرێگە یەکرێزیۆ کوردی دەبێت لە 2011 دەستپێکە شورشە سووریدا کورد تەبگەرە کوردی سووریدا بوو بە یەک حتانی کۆنبیا وەک سیوانێکە خوا ئیتارێکی خوا کوردی چێ بکڕن ڕۆلی خوا لەسەر عادە هەگەر کو یەکبوونە کوردی چێ بێ بەرگی ئەس دەبێن یەکبوونێک جوواکی چێ بکێ ئەو یەکبوونێ تەبگەری کوردی کو سیاسیان دگەنە هەبدە د جوواکێدا جوواک بخوا دگە هەبدە یعنی ئەگەر کو تەبگەرە کوردی نەگە هەبدە وەک نەکۆکیان دێم جوواکێدا چێ دەبێ ئەو یەکبوونە کو چۆغێ ببن یەک جوواک دەبێ یەک ئەگەر تەبگەرە کوردی ببێ یەک کورد ببن یەک وێچەکە مەبوو سیوانێک چێ دەبێ ئەو سیوانە کۆنێ دەنگی کوردان ئێشێکی کوردان بگینێ دەرەوە حتا کو ماوی کوردان کێ دەردایە داوێنستاندنی خوا بە دەولەتێ دەرەوە بە نیزامێ ڕۆ هێزێک چێ دەبێ ئەو هێزە وێچەکە هێزی کۆنا بێ سەدی سێ ji erdê Sûriyê dest dê ew hêza wêçexê kone bi yek helwest û bi yek deng ne nolê niha mesela ku tevgerê Kurdî ji heve belaye yek bi îtilafê re dewletî yek bi nîzamê re yek bi Sûriya Demokratî re her yek ji hev belaye ku çaxê bibin yek wêçexê yek helwest çê dibe daxwazê Kurdan Kurd digere mavê xwe ew yekrêzî Kurdan ew hece cîhana wahê ku çaxê dewletê Tirk çê dike pêdalkerê herêmê Kurdî dike ew wê hece dê pêşwan radike yani çayê Kurd bibine yek ti carî dewletê Tirk nikane bibêje mesela filan tîror e filan ne tîror e yani ew miber destwan da em miberî destwan dikim yekrêzî Kurdan miberî destwan dike ew bixwe me Kurdan ji tarîxê dersimaniye yani bîtirî di tarîxê de bîtirî sewra Kurdî çêbûye sebebê feşelê sewrê Kurdan eglebî xwe wek divê kurmî dêr ciddî re Kurd bixwe bine sebebê feşelê sewratê Kurdan û şereçê Kurdan براستی یعنی دمین هذا افروشی گود ل باکور روجلاتین سوری و تایبت ل روجاوای کردستان چید به لسر یک ریزیا گل کرد و یک ریزیا یک موقف گل کرد ایرو دید روشکی حساس و نازک هیا روجاوای کردستان تایبت و بگشتی سوری گشتی تیره در باست بید پشتی نه سالان شهر و پفچون کشتن تالان کرن کوچبریا دندره سوری و دروای سوری در چید به yani hiro xuyaya go civaka navretewî xwedayê bendide go kanibin îro yani îdîn ev yek gavên siyasî di Sûriyê da dest pê bikin û bi taybet li Rojavayê Kurdistanê yani em kanibêjin yekrêziya gelê Kurd îro bîtir bandora xwe li doza gelê mehê li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê li Sûrî giştî yani di wê de jî îro pêwîstiya hebû yani eno gelê Kurd yekrêziya gelê Kurd nêrîna gelê Kurd ji rewşa siyasî Sûrî ra dikeve yani gava got ev yekrêziya bi encamekê ev encama wê divê yani îro li vir li Rojavayê Kurdistanê yek nêrînên Kurd ene yek dengekî Kurd e îro ew bandora wê li pêşê li Sûriya pêşerojê jî tê xwedê hêzbê çi dindirî mufadatan da çi dindirî heyeta tefawut da yani bu ev pêşerojê têkevin dedî gelek ego îro ser yani vê yekrîziyê dixwaze bikarbîne dewletên mezinin Amerîkî, Ferensî, Brîtanî dixwazin yekrîziya gelê Kurd çê bibe û ev yekrîziya jî me got vê bandora xwe çi li xelkê Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatên Sûrî jî hebe û vê kanibê bandor bike ew dewletên dagirker ego Rojavayê Kurdistanê dagirker kirine Efrîn, Serê, Kanê, Girê Spî gava ev yekrêziya çêbê tê gert destê dewleta Tirk ji naminin tedî ew yekbûna vê doza gelê Kurd xort bike û mewqifê gelê Kurd xort bike got em kanibin di Sûriya pêşerojê da cî xwe tê da bigirin û ciyekî bi quwet bin ji ber em îro hêzin û em reqemeke çetinin di Sûriyê bi giştî da